Şama paytexta Sûriyeyê nûçegihanê Rûdawê Dilxwaz Muhammed dê agahiyan li ser bide me. Dilxwaz dema te baş be. Yanî bombebarankirineke tund kuştî hene, birîndar hene, sivîl di nav de hene, ne bi tenê leşkerên hikûmeta Sûriyeyê ne û tevî wê daxuyaniya ku derketiye jî. Çi tiştekê nû heye li Sûriyeyê di derbarê van êrişên Îsraîlê de? Belê hawardem baş bê. Her li dûnê şev 25 hêrişên asmaniyên Îsraîlî li ser xaka Sûriyeyê hatine encamdan. Yekek ji wan ciha li taxê Mesakinberzê bû ew taxê ku niha ez lê me. Ew jî em bêjin bingeha vekolînên zanistî. Ew bingeh çendîn car berî niha ji aliyê Îsraîlê ve dihate berdomankirin lê piştî rizgarkirina Sûriyeyê ev yekemîn cara ew bin bêjin bingeha vekolînên zanistî dihête armanckirin. Te ziyanê giyanî nebûn tenê ziyanên madî bûn ji ber ku berî niha gelek caran hêriş li ser hatiye kirin. Em behsa balafirxaneya Hemayê bikin ku ew balafirxane wekû cihekê serbazî bû ji bo artêşa niştîmanî ya Sûriyeyê jê bêjin El Ceyş El Wetenî ku grûpên Emşat bûn ew wekû bingeheke serbazî ji xwe re biribûn. Dûnê bi 17 bombebaran yanî bi 17 hêrişên asmanî hate bombebarankirin. Li gorî zanyariyên ku bi destê me ketine nêzî 15 çekdaran di nava balafirxaneyê de hatine kuştin. Rêkeftinek di navbera Tirkiye û Sûriyeyê de hebû li ser avakirina bingeheke serbazî di nava xaka Sûriyeyê de bi taybetî bingeha Tîfor Herdûnê ew jî ji aliyê Îsraîl ve hate armanckirin. Li gorî zanyariyan dihête behskirin ku sê endezyarên Tirk di nava wê bingehê de hatine kuştin. Eger bên û behsa Başûrê Sûriyeyê ku taybetî behsa Der'ayê bikin li wê derê jî bombarbaraneke çir ji aliyê Îsraîl ve li ser wê navçeyê hebû ku di gorî zanyariyan dihête behskirin nêzî 10 kesan li wê parêzgehê canê xwe ji dest dane. Ne tenê bi rêya firokeyan hêrîş dihête kirin li ser Der'ayê ber ku hêzên Îsraîlî derbasî gundewarên Der'ayê bûne ve carê yekemîn e ku Hêzên Îsraîlî bi vê kûrbûnê derbasî hinek ji gundewarên Der'ayê bibin. Piştî derbasbûna wan hêzên Îsraîl di nava hinek ji gundê Der'ayê çend demjimêre man û careke dî ji wan gundan hatine vekişandin. Dema ku hêza Îsraîlî derbasî wan navçe dibe car û car şer di navbera wan û grûpên çekdar çêdibe di wê navçeyê de. Ew jî bû sedema ku Îsraîl îdî bi tundî hereşe li ser yan jî hêriş li ser Sûriyeyê bike. Wezareta Derve ya Sûriyeyê behs wê yekê kiriye ku ev şerê ku dihête kirin nayê qebûlkirin, divê ev şera were rawestandin. Ji aliyekî dî ve Îsraîl çi ser vê yekê çi dibêje? Dibêje ku em qebûl nakin hêz û çekê giran li ser sînorê di navbera me û Sûriyeyê de hebe. Divê hêz yanî çekê giran nebe. Eger çek hebe dê bibe armanca bêjin firokeyên me. Bi giştî em karin behsa wê yekê ku li balafirxaneya Hemayê 15 hatine kuştin, li bingeha Tîfor çar yan jî sê endezyarên Tirk hatine kuştin û li Derayê jî behsa 10 kesan dikin ku di ev hêrişa ku Îsraîl li ser Sûriyeyê de kiriye hatiye kuştin hewa. Gelekî bi lez ji ber ku mêvanekî me jî heye zêdetir li Derayê em dê li ser rawestin. Bêje me li ser erdê hîç van êrişan karvedan yan jî tiştek li ser erdê li Sûriya cem xelkê li bo tevgereke neasayî dirust kiriye yan ne? Liv û tevger asayî ye li Şamê, ji ber ku em li Şamê ne em dibînin liv û tevgera xelkê asayî ye bi taybetî ev cihê ku niha ez lê nêzî 500 metrî ew em bêjin bingeha vekolînên zanistî heye ji ber ku min behsê kir berî niha jî bi dehan cara ew bingeh hatiye berdomankirin dema berdomankirina wê de jî yanî tevgera xelkê di nava vî taxê de asayî bû. Te wekû bêjin tirs li devan çênebûye. Li ser karvedanên ku li ser va hêrişan e daxwaz hatiye kirin ku xelk derkeve cadeya xwepêşandana bike dijî van hêrişan vegerme defte. Dilxwaz Muhammed, nûçegihanê Rûdawê li Şama paytexta Sûriyeyê gelek spas bo te.